Sala 2023 em li Newroza Newroza Qamişlo li Hîmo em hazir bûne. Em Newrozê li xelkê Kurdistanê li her çar parça pîroz dikin û her sal bi xêr û xweşî be. Em vê Newrozê li hemû xelkê vê bajarî pîroz dikin, Ereb be, Kurd bin, Mesîhî bin, li hemûka pîroz bin. Û ez bang dikim her çar perçeyê Kurdistanê çi insanê dibê ez Kurd im. Gerek li Kurditiya xwe xwedî derkeve û dibê te girt berne, te berda dû neke. Firsetik ji me re hatiye. Divê em bigirin û bernedin. Em di wê firsetê diherin û em ê bigên azadiya xwe çi neteweyê ku hebe. Ji ber me hemû himêz kirine. Em li vir eyda xwe pîroz dikin û em ê bikin jî. Çi bi ser me bê em ê eyda xwe pîroz bikin ji ber eydik pîroz e. Newroza 2023 ez li we hemiyan pîroz dikim. Li hemî gelê Kurd, hemî gelê Rojava bi hemî pêkhateyên wê Ereb, Suryan û Tirkman cejna wan pîroz dikim. Ji xwe cejna Newrozê cejna buharê ye, cejna vejînê ye, cejna nûbûnê ye. Her kes tê pîroz dike, her kes xwe tê de dibîne. Em bi hêvî ne ev Newroz Newroza aşitiyê be, Newroza wekhevî di nav hemî gelan de be.